Rêz û silav qebîl bikin ez Seîd Rezvan evro em ê şîn pişka çarê ji rîdanê siyasî yê Zaxo çêbîn sala 1948. Sala 1948 rîdanek ser astê Iraqê çêbî ew jî girêbestek hate girêdan navbeyna hikûmeta Iraqê navbeyna Brîtanya Îngilîzî dibêjin Muahedet Portsmouth yanî girêbesta Portsmouth. Ev e kirin pêş girêbesta sala 1903 de. Yanî Bo ji vê girêbestê Iraq radestî Brîtanya kiriye. Ew ê tewqî îmza kirî Serokwezîrê Iraqê bi gotinê Salih Ceber. Ji ber hindê hemî Iraq pêk ve rabî bo xwepêşandana dijî vê girêbestê. Şandeke Zaxo jî çû Bexda piştdarî tê de kir. Welê kirin ku Salih Ceberî dîmayîkê îstîqlala xwe da û dizîkî ve ji Iraqê revî. Em ên ser astê Zaxo Zaxo jî xwe pêşan muzahare kir yanî pêşandan çêbîn. Li vê rê du part tê de muşterek bîn. Parta Demokratî Kurdistanî û Komünîst ya Şûî jî daxil bîn muşterek bîn tê de. Ji van ev ê muşterek bîn tê de navê wan taban gelek in wextê tu xwe pêşandan gelek mirov tê de ne yek û du daxil bin. Bes ji wan ev ê Navê wan hatî ez ê taban gelek bi kurtî bêjim. Çünkü berfireh e yani yê bivêt pitir pirtûka Zaxo el-Madi wel-Hadir erebî bit û ferheng û dîrok û şaristanê Zaxo ev e kurdî dê berfireh bi xwe bêjit. Ew ê tê de pêş yanî serkêşit wan ame bêjîn. Rehmet el Hemiya bit Hesniyê Hecî Reşîdî Şimala Îsay Nayîfa Nayîf Şemdîn Axa û Seyîd Ehmed Berzençî û Seîd Ebdullah digotin Seîdê Hellaq û Celal Ebdulqadir ji mala Ebkê Helû û Hemîd Mihemed Xeco û Mecîd Al Îsa ji mala Îsa Qesab, Ebdurehmanê Hecî Elî Qoçebegî bî û Hadî û Mihemed Ebdulezîz Benyas Mihemed Ezo. Û gelek jî tê de muşterek bîn, ji wan jî cihî tê de muşterek bîn. Yanî wextê hatîn pîşan xwe û Pêşengeha kirin çûn ber avayê qeymeqamiyê. Hîngê qeymeqamê Zaxo Lazar Athorî bî ew du ca bî qeymeqam li Zaxo. Ev ê êke cihî li wêrê bî navê wî Şebo bîye dibêjim. Tulê xwe her du dirêj kirin kir nav çavê qeymeqamê de gotê dê her du çavê te yên me der. Evan wextê pêşengeha xwe kirin dîtin sewarek balhirgir genim Barkiriya dêvrekin bû mîsal wê salê baran kêm hatibîn. Genim li Zaxo kêm bî û xelk birsî bîn gelek. Rahêlana wê wê loriya barergir û ew telîz dirandin û ew genim ser xelkê belava kirin. Ev e hindek şûn hatine girtinê. Radestî dadgeha Zewdiyê kirin ya serbazî ya gundê Urfî li Bexda. Ebdulkerîm Axa Eyûb Axa hîngê efser bî, efserekî mezin bî. Ew dadwer Dostê wî bî. Şiyan ew reqê wan veguhêzete şiya serbazî bo ya şaristanî bo ya medenî û siza wan jî sivik hate danê yanî ne wekû ya serbazî. Evet hatîn dodanê taban me got ez ê navê wan evet hatîn siza danê kurtî taban ez ê bêjim. Ev hatîn sizadonê sê sala. Êk ji wan Hemîd Mihemed Xec û Mecîd Al Îsa ji mala mala Îsa Qesab, Celalê Qadû ji bine mala Ebkê Helû û Seîd Hellaq. Seîdê ji Midyadê digotinê digotinê Seîd Hellaq û hindek dî jî bîn ev e. Sê sal hatin sizadinê sera wî ya genimî û Ebdulkerîm Axa Eyûb Axayî bî sebeb Eger domin gelek siza din. Rêzo sazin qebîl bikin, heta ez û hînim gênê xeleke dîtir iş em hêjê astê siyasî de yê Zaxo, xelkê Zaxo gelekê kirî ji eşayîra û binemalê Zaxo ya. Bes sehbeta me ser binemalê Zaxo ya ne, yanî serê xwe Zaxo ya hemî. Çi ca serê xwe bo kesê neçemandîne. Eşîrê Zaxo gel binemalê Zaxo ya. Çi ca serê xwe Bo kesê neçemandîne. Yê bêjit ez zaxoyî me bila bi serferazî bêjit ez zaxoyî me. Ez berpirsim ji vê gotinê. Ya xwe jê ve bi dilê we be dubare Seîd Rezwan ev rû çendê heyvê ye? Ha ha duyî heyva 6 2025.